Hêzên rejîma Sûrî bi piştevaniya Rûsya di hefteya borî de kanîbû deverên fereh li gundewarên Rojava û Bakurê Helebê bi dest bixe. Kontrolkirina ew deverên ku li ser sînorê başûrê herêma Efrînê ne, helwesteke bi guman li cem derbiderên Efrînê hiştiye ku dîsa li ser hesabê Kurdan be. Hin derbiderên Efrînê ku li bajarokê Til Rifetê dimînin, nirînên xwe parve kirin. Tirkiyê bi muarada re ji derekê dikişê muqabilê tişt nî dide Tirkiyê yanî erd nî dide Tirkiyê yanî Efrînê muqabilê Ğûta bi dernabî na meselen li vê dawî jî xwe ji xerbî Helebê rojavayê Helebê bi giştî tê kişandin em nizanin ka çi bedel be yanî bedelê wî çi be. Em hêvî dikin înşallah ne dîsa erdê me Kurda be. Ji ber va tiştî jî îtîfaqê tê çêkirin di mabênê Tirka û Rûsya de. Bi îtîfaq zatin va tişta hat teslîmkirin, va gundê teslîm bîne bi îtîfaq hatin teslîmkirin. Ji ber vê jî Kurd yanê tim di bin derbê de ye heta niha jî û pêş ve jî belkî piştî vê îtîfaqna hîn derbe ser me hîn giran jî bibe. Tim û tim Kurd li wir tê derba dixwe yanê. Efrîniyên ji warê xwe hatine koçberkirin di metirsiya ku bazarek di navbera Rûsya û Tirkiyê de hebe û ew bibin qurbanî. Nemaza ku cihê derbiderbûna wan ango Şehba tê topbarankirin. Demê wextê de ev çetana hiro di va derê de ne, helbet êrişên jî ê hebin li ser ser miletî ezil ser miletî yanê dibînin kurd e. Vê êrişa bi ser wana de tê. Em wek mîsal em bibin wek Tirifet. Wek Tirifet her çend roja êriş bi ser Tirifet de tê. Ji bi yanê top baran dibê bi qezîfit xwe ê giran yanê davêjê. Davêjê kî derê? Davêjê nav milet. Her wiha Efrînî di wê baweriyê de ne ku pêşketina hêzên rejîmê derfeta rizgarkirina deverên din veke û lihevkirina Hêzên Sûriya Demokratîk HSD bi Şamê re ji bo vê yekê erênî dibînin. Ji ber ku dewleta Sûrê vê bandore tenê di heykel de mayî ne xwedê qirar e, ji ber wê jî tim xwe didê yan lê em em jî tim muhawele dikin, em dixwazin yekîtiya Sûrê were meşandin, em werin bi rê hîwarata bi hev gînin û heta di milî leşkerî de jî em li kêlek hev biskinin ji ber ku yek bûstî axa Sûrê em bi dest çeta û Erdogan de nêlin. Sûriyê rizgar nabe ke eger ev di quwet bi hevdi re negirin yanî darûrî ev di quwet dewlet û hevalid me qesedê bi eger yek bin. Çi erdî Sûriyê hatiye dagirkirin ji Tirkiyê ve wê înşallah were rizgarkirin yanî ne bes Efrîn tenê ye. Xêrê Efrînê jî û Idlibê û Ezazê û Cerablus e. Her çendî ku pêşketina hêzên rejîmê pêkan e bi îtîfaqa Rûsî-Tirkî pêk hatibe, lê Efrînî bi omîd in ku ne li dijî wan be. Angoriya rizgarkirina cihwarê wan Efrînê jî veke. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Şehba.